Xwecehiya Girkê Legê ya Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê pîrozbahiya serbest berdana nûçegehê me Berzan Husên kir. Zehra Ehmed, endama Xwecehiya Girkê Legê ya ENKS'ê ji Erkê re got, Morala Berzan bilind e û morala me jî bi Berzan bilind dibe. Em îro wek Encûmena Niştîmanî Kurdî me pêşwaziya Berzan Hisên kir ku ew îro serbest hat berdan. Piştî şeş hêva ji girtina wî di zindanê PYD de bi rastî ew vegirha cihê xwe yê tebîî nav miletê xwe, nav ehlê xwe. Berzan Hisên dengê Encûmena Niştîmanî Kurdî bû, dengê dengê girtiya bû. Lê lê ew hata hata girtin bi rastî em gelekî pê serbilind in. Moralî wî jî bilind e, moralê me jî bi wî bilind dibe û em wek Encûmena Niştîmanî Kurdî em ê berdewam bin. Di piştgirî û di xizmeta di xizmeta girtiyê xwe de, girtiyê Encûmena Niştimanî Kurdî û serkirdayê wî ku dihat hemû di zindanê pê dine bê bê guneh tenê ku ew karê xwe yê siyasî dikin û em daxwaza serberzana hemû.